Belê temaşevanê Welat TV niha me mêvandariya mamoste Hoşeng Ozê kiriye nivîskarê Kurdî navdar ji Belçîka hatiye bêguman ew jî Newroza Bonê beşdar e. Em her du ji Belçîka hatin em her du hemwelatiyê Belçîkî ne em li vê derê îro beşdar in. Bi rastî ez dixwazim peyama wî nekê guhdar bikim bi boneya Newroza 2026. Nexasim ev qas guhertinên siyasî di Rojhilata Navîn de, li Rojavayê Kurdistanê îro em dibînin li Îranê çêdibin. Newroz wek gotî cejneke netewî ye. Ez dixwazim peyama te bi boneya Newrozê. Ez Newroza Seranserê Rojavayê Kurdistanê pîroz dikim. Ji Efrînê bigire heta Kobanê heta Dêrikê hemû xaka Rojavayê Kurdistanê bost bi bost hemêz dikim. Her wiha cejna seranserê Kurdistanê Bakur Bakur Rojhilatê Kurdistanê pîroz dikim. Ev cejna azadiyê ye. Cejna hezkirinê, cejna evînê, cejna xwezayê, cejna nasnameya netewî ye û cejna berxwedana gelê Kurd li hemberî zilm û zordariyê ye. Li vê derê di 21 Adara 2026 de Bajarê Bonê li Elmanya bi Kurdî diaxive, bi Kurdî silav dike, bi Kurdî Newrozê pîroz dike. Ez gelekî kêfxweş im. Li hember bi dehê hezaran miletê Kurd li vê derê beşdar in. Ez tiştekî gelekî baş dibînim, gerek hîna bêtir beşdarî hebana. Lê ev beşdariya hanê jî dide diyarkirin ku hîna Hest û bîr û boçûnê netewayî, nasnameya netewayî li pêş e. Hemû polîtîkayên ji bo entegrebûyînê, ji bo helandina gelê Kurd, helandina doza gelê Kurd, helandina mafê gelê Kurd ew planên han têk çûn û dê têk biçin. Tiştê li pêş, tiştê li xwe dide diyarkirin, xwe derdibîrin, dide derbirîn heza welat e, nasnama welat e, girêdana bi welat e. Pirseke Kurd îro tiştê ku li Şamê çêdibe, ala Kurdistanê bilind bibe, Newroz bi awayekî fermî tê vejandin, şandên Kurdî, Serokê Sûriyê ê demkî pêşwaziyê li wan dike, nirxandina te Ji vê ji vê rewşê re çawa ye? Ez tiştekî di warê siyasî de tiştekî erênî dibînim lê hêviya min ew e ku Kurd di hundirê destûra Sûrî de were naskirin. Newroz di destûra Sûrî de were tekezkirin. Di qanûn û yasa û perwerdekirina Zarokan asta xwendinê a seretayî, a navîn, a zanîngehê di di zanîngehên Şamê de çand û huner û edebiyata Kurdî were tekezkirin. Mesele ne tenê şahiyek e, ne tenê pîrozbahiyek e. Xwesteka min jê ev e. Tiştekî erênî dibînim, baş dibînim lê bi hêviya ku Tenê divê çarçoveya hanê de nemîne. Baş e, zor spas. Kêfxweş bûm me te dît careke din. Careke dî Newroz li te û li miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê li her derê pîroz be. Zor spas, memnûn im. Memnûn.